Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Guhdarên birûmet. Ez ê îro ji we re bi çend deqa behsa mucîzeyê ku Xwedê Teala ji Pêxember eleyhî selatu weselam re şandî bikim. An jî em behsa mucîza bikin. Çi ferq di navbera mucîzeyê ku Xwedê Teala ji Hezretî Mûsa, Hezretî Îsa, Salih re her wisa pêxemberê berê û mucîzeyê ku Xwedê Teala ji Hezretî Muhammed eleyhî selatu weselam re şandî çi ferq û cudahî di navbera van mucîza de heye? Mucîzeyê ku Xwedê dayî pêxember û mucîzeyê ku Xwedê dayî Mûsa û Îsa kîjan ji kîjanê mezintir in? Her wisa tiştê ku di tarîxe de tê gotinê destê xwe dirêj kir pêxember hîv kir du şeq ji destî û av dihat sehabiya jê xwe mucîzeyê wisa tê behskirinê. Em ê li gora van tiştana di bin ronaya Quranê de em ê behsa van vê mijarê bikin, behsa mucîzeyê pêxember aleyhîsselatu weselam bikin. Ji bo ku em dest pê bikin ez dixwazim hûn jî bi min re vê karê hanêna bişopînin. Sûrê Hûd ayeta 12 em ji wir dest pê dikin. Ji bo ku mijar were fehmkirin em ê çend ayeta pêş de bidin ku muşrikê Mekkeyê ji pêxember aleyhîsselatu weselam çi mucîze xwestine û çawa jê mucîze xwestine. Her wisa Sûrê Îsra 90, 91, 92, 93. Her wisa Sûrê Îsra 59, Sûrê Enkebût 50 û 52 du. Em bi hev re van ayetana hûn jî vekin em bi hev re van ayeta bixwînin ku Xwedê Teala çi mucîze daye Pêxember eleyhî selatu weselam. Sûrê Hûd ayeta 12 Bismillahirrahmanirrahim Xwedê Teala wiha behs dike. Felealleke tarikum ba'de felealleke tarikum ba'de ma yuha ileyke ve daiqum bihi sadre sadruke en yekulu lewla unzile aleyhi kenzun ew cae ma'ehu melekun innema enten nezir wallahu ala kulli şeyin vekil. Xwedê Teala ji pêxembera dibêje Ji ber ku muşrikê Mekkê ji te dixwest ku bira Xwedê Teala jê re xizînekî bişîne an jî meleket jê re wer alî wer meleketek Xwedê meleketek pê re bişanda ku karîba tesdîqa wî bikira ku pêxember e. Ji ber van daxwazê muşrikê Mekkê singê te teng dibû, te nikaribû daxwazê wan pêk banya û tu ji ber wî jî singê te teng dibû, tu tengav tengavî li te çêdibû. Tu aciz bû, tu xemgîn dibû, singê te ji ber van daxwazê wan teng dibû. Her wekî ku tu tiştê ku yanî wehya ku ji te re ku hatî şandin tu terka hin tişta bikin. Terka hinekî wehyê bikin. Lê Xwedê Teala dibêje innema ente nezîrun tu bi tenê hişyarker î. Yanî tu hatiye însana hişyar bike ji xefletê, ji kufrê, ji cehelê bînin nûrê, bînin îmanê. Ne karê te ew e xizîna bîne, ne karê te ew e em ê mucîze were ji te re were, tu mucîza nîşanê xelkê bide. Erê ew daxwazê wan e ji te re dibêje ka bira em bê xizîne çêke, qencikê mezin bi te re çêbike, xizîne û defînê te hebe, tu zengîn û dewlemend bibe. An jî meleketek were bi te re piştgiriya te bike tu pêxember em jî bawerî bîn were. Eva ne karê te ye. Karê te ew e ku tu ji xelkê re hişyar bike milet. Îslamê bivêje û bira singê te jî teng nebe, tiştê ku ji te re hatî tu terka wan jî ji xwe tu nake. Her wisa Xwedê Teala di Sûreyê Îsra ayeta nodî û heta 93 wiha behs dikin, We qalû, muşrikên Mekkê gotin, Len nu'mîne leke hetta tefcure lena minel erdi yenbu'a. Got ya Muhammed, tu divê ez pêxember im, tu daha pêxemberiyê dike, Madam ku tu pêxember e, de ka were ji me re kanikê ji erdê biherikîne, em jî bi te îmanê bîn were. Mekke cîkê newaleke kevir e, reş e, bê zîraet e û av jî tê de kêm e. Tu dê ez pêxember im, de ka were avekê ji erdê derxe bira biherike aveka sar, em jî bi te bawerî bîn were, mucîzeyê xwe nîşan bide. Yanî em mêzeke ka muşrikê Mekkê çi mucîze ji pêxember xwestiye. Ayeta 91 dibêje Sûreyê Îsra. Ew tekûne leke cennetun min nexîlin we înebîn yan jî bira baxçekî te ê xurma hebe û rezekî te ê tirya hebe. Fetef fetufeccire enhara xîlaliha tefcîra ku di nava wî çemî de di nava wan bax û rez û baxça de bira çemekî avê xweşxweşawî bihere. Madem ki tu dibêje ez pêxember im, deka baxçekî ji xurma û rezekî ji tirya fetufeccire enhare bira çem de wî ra der navra derbas bibe ku em tê manê bîn were. Ew jî têr nakin sa ebê muşrikê Mekkê hê zêdetir dixwaze. 92 Ew tusqîte semae kema zeemte aleyna kîsefa çawa tu dibêje lewra roja qiyametê em bê erd bi erd û asman tê guhertin asman perçe perçe dikeve xwarê de bîni were asîman di ser me de perçe perçe bike bîni were me ceza bike. Ku em bi te baweriyê bînin were. Gava tu wî nikar bike, ew te'tiye billahî wel melaîkete qebîla, an jî melaîketa û Xwedê Teala bîn pêşberê me, em bivînin em te îmanê bînin were. Tu dê ez pêxember im. Îzeh ke mucîzê muşrîkê Mekkê çi mucîzê ew in. Ew yekûne leke beytun min zuxrufin, yan jî bira xaniyê te zêr hebe. Tu dê ez pêxember im, bira Xwedê ji te re xaniyekî zêr çêke. Ew terqa fî semayî yan jî bi esma ve hilkişe. Her esmana dîsa divê tu bi esmana hilkişî jî welen nu'mîne li ruqiyike divê tu îmanê yani bi hilkişandina te jî em îmanê nayne heta tunezzile aleyna kita aleyna kitaben neqre'ehu. Êr tu bi asmana hilkişî her jor jî li dîsa em baweriyê niha em baweriyê naynin. Gereka tu ji asmana ji kitêbekî ji me re bînî were em bixwînin em hîna bi te bawer bibin. Ava daxwazê muşrikê Mekkê bû ji pêxember ku van mucîzan nîşan bide ku hê îmanê bînî were. Qul ya Muhammed xwe te ya Muhammed bêje Subhane Rebbî Rebbê min pak û bêrî ye ji tiştê sifetên nuqsan û kêm. Hel kuntu illa beşeren resula, Erê ma ez tenê merivekî, ez tenê beşer ninim. Ne ez bi tenê beşer mirovekî me. Her wisa ez resûl im. Hel kuntu illa beşeren resula, Erê ma ez bi tenê beşer û resûl ninim. Ez çawa dikarim van tişta bînim werim? Tiştê ku hûn dibêje bîn û wer û av bîn û wer û em bê mucîza bîn û wer xizîne û defîna bîn û wer rez û bax û baxça çêke here asmana vana ne karê min e. Va tiştê hanine karê Rebbil Alemîn e ez tenê ew ê Resûlê Xwedê Teala min pêxemberê Xwedê Teala min ez tenê we hişyar dikim. Baş e çima Em bivêjin, evan daxwazê muşrikê Mekkê ne. Gelo Pêxember aleyhisselatu vesselam ra mucîze hatî? Mîna hin kes dibêje, Pêxember aleyhisselatu ve enşeqatîl qemer destê xwe dirêj kir, hîv kir du perçe. Em bê destê xwe kir nava avê, a ji destî wî av çû, sehaba vexwar. Em bê diçû dar ji yara çû secdê, nizam de gelek mucîzeyê wiha di nava mileta ji ji tarîxê de ji gorê navê hedîsê zeîf hatî ji me re tê gotinê. Rastî jî vana mucîze ne. An jî Xwedê mucîzê wa neşandî. Em li Sûrê Îsra ayeta 59 mêze bikin, Xwedê Teala tu mucîzekî ji Pêxember eleyhî selatu weselam re tiştê ku tê gotin neşandî. Ji xêrî yek mucîzekî Pêxemberê ew jî em paşê dibêjin. Sûrê Îsra ayeta 59 Xwedê Teala wa dibêje, We ma mene'na en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel ewwelûn. Tişta ku em girtin me ji Muhammed re ayet neşand yanê me mucîze neşand, lewra me ji ummetê pêşiyê re mucîze şand wan pê îman nanî bû kafir direwandin. Xwedê Teala gava Îsa aleyhisselam mirî sax kir, nexweş sax kir, cuzam sax kir, gurî sax kir, çavê kor sax kir. Em bibêjin Îsa aleyhisselam gopalê xwe bû mehe destê xwe kir cihê xwe dexist destê destê spî bû gelekî mucîzeyê dinêna. Em ê gopalê xwe li behrê xist, behr bû du şeq, vana derbas bû Fîr'ewn xeniqî. Van mucîzê wiha Xwedê Teala divê me ji Hezretê Muhammed re, me ji Muhammed re neşandî. Lewra me mucîzê berê şand, me ji pêxem ummetê bere mucîze şand, wana çawa kirin? Wana derewandin, qebûl nekirin. We ateyna Semûden naqete. Her wisa me deve jî ji Semûd pêxember re şand. Û rabû ser xwe di qewmê Semûdê xist deve kuşt şer jê kirin. Ayeta Îsra 59. Ew kesî ku divê 500 mucizê pêxember, 400 mucizê pêxember, deh mucizê pêxember vana hemûya ji binî de red dike. Mucizekî bi navê mucizê pêxember ê ku daye Mûsa, Îsa pêxemberê din, Xwedê ew mucizanan nedaye Hezretê Muhammed eleyhî selatu weselam. Baş e, Xwedê Teala qet mucize nedaye pêxember belê dayê. Sûreyê Enkebût ayeta 50 51 bi hev re bixwînî dîsa di wir de we qalû muşrikê Mekkê gotin, Lewla unzile eleyhî ayatun min rebbîhî. Bira ji Rebbê wî jê re ayeteke daketa. Yanî mucîzekî ji Rebbê Muhammed jê re daketa ku me ji pê îman baniya. Qul, ya Muhammed bibêje, Innemel ayatu indellahî. Bibêje ayet, mucîze tev li cem Xwedê Teala ne. Ez nikarim nexweşa sak bim ya sakim û em bivê ji we re reza bînim werim û bax û baxşa bînim werim çem biherikînim. Evana tev li cem Rebbê min e. Li cem Xwedê Teala ye. Ve innema ene nezîrun mubîn. Ez tenê ez tenê pêxemberekî we vekirî hişyar dikim, ji we re dîn û diyanetê dibêjim, ji we re behsa cinet û cehenimê dikim. We dixwazim hûn di dinyayê de serfiraz bijî, bi serbilind her huzûra Xwedê hesabê xwe bide. Ez tenê we hişyar dikim, dîn ji we re dibêjim. Ya Xwedê Teala behsa mucîzeyê pêxember dike di vir de, ayeta 51 de de. Divê ewelem yekfîhîm, erê ma têra wan nake, înna înna enzelna eleykel kitabe yutla aleyhim, erê ma têra wan nake, Me kitêb ji te re daxistî tu ji wan re dixwînî tê li ser ji wan re tê xwendinê. Ew kitêba ku me ji te re daxistî ji wan re tê xwendinê ma têra wan nake? Yani ya Muhammed mucizê te Kur'an e. Eger ew heqeten mucize dixwazin bi re îktifa bikin têra wan dikin ku Kur'an her roj kitêb me ji te re şandî tu ji wan re ayeta dixwînî ev mucizê mezin ev e. İnne fi zalike Bêguman di vê mucîzeyê hanîn de ku Xwedê Teala Quran ji re daxistî û ji me re tê xwendinê, Le rehmeten we zîkra li qewmîn yu'mînûn. Ev rehmet e, Quran rehmet e, meriv bixwîne, fêm bike, li heyata xwe tetbîq bike, rehmet e. Meriv li dinyayê bi serfirazî, bê xir û cir, bê pirsgirêk dijî. Her wisa zîkra bi bîranîneka Rebbil Alemînê ji bo qewmekî mumin. Baş e. Di vir de Xwedê Teala bi me da nîşandan. Sûrê Îsra ayete 59 de divê min ji pêxemberan mucîze neşandî, lewra min ji umetê pêşiya re şand wan dire wan tekzîba wî kirin. Di vê ayeta 51 de divê me mucîze Quran şandî têra wan dike. Baş e eger em ferqa em mucîzeyê pêxember aleyhîsselatu wesselam ê Mûsa û Îsa bide ber hevdu. Mûsa aleyhîsselam gopal avit bû mar, de gopalê xwe li behrê xist bû du şeq. Derbaz bû çemê em bivê Nîlê Misirê. Îsa aleyhîsselam mirî sax kir. Van tiştana mucîzê tarîxî ne. Ana ji bo me tu faydekî wan tune ye. Tu faydekî wan ne tune. Sade miletê wê şaxê dîtî ji bo ku bitirsin îmanê pê bîn werin. Ji bo me tişkî tarîxî ye. Erê em îmanê pê tînin le tu faydekî wî ana ji me re tune ye. Mucîzeyê mezin ê pêxember e 1450 sal dest pê kir daketî û heta ni roja qiyametê ev mucîze dewam dike, ber destê me ye. Lê mixabin misilmanan Quran terk kirî, nexwendî, jê fehm nekirî, li heyata xwe tetbîq nekirî, mucîzeyê mezin ji Quranê negeriyane, li dû xurafe û bid'a û îftira buxtan kirin sûyê pêxember, Pêxember çû dar çû şêra secdê çû ewr ser re derbas bî ewr pêxember ku çû ewr ewr teqîb kirî binê siya ewra da çûye em bê dar jê re çû secdê destê xwe dirij kirî qemer kirî hîv kirî du şeq vana hemû îftira ye boxtan e tiştê xurafe û bîd'a ye misilmanê îslamê nezan misilmanên Quran nezan ji Quranê bê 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 bêpar ji naveroka Quranê bêpar tiştê wa pûç û betal Dike sûyê Pêxember aleyhisselatu vesselam. Mucizê Pêxember aleyhisselatu vesselam herî muciza mezin ji Adem aleyhisselam heta Hezretê Muhammed herî muciza mezin Qur'ana pîroz e. Ji 1450 sal ewil dest pê kir heta qiyamet rabe ev Qur'an di nav me de ye. Ev mucize têra me dike. Lê mixabin însanê me Qur'anê naxwînê hîn naver heyda xwe tetbîq nake. Silav û rêz û hurmet ji we re.